Dipirsê ji kî dikê rehma Xwedê lê bê azad cihî bihişt bê. Alem tev qencî diştexilê. Alem behsa exlaqî wî dikê, behsa sebra wî dikê, tehmiliya wî dikê. Ev na jî erê çû ber dilovaniya Xwedê, rastî fikr û ramanê wî, karê wî li ber çavê me ya. Lê em çi bikin ev fetra tarî ser me de hatî rastî korona û nexweşiyê ser menteqê de û giran hatî me nikarîbû wacibatê gelek hevalê xwe em rabin. Adê belkî ew jî camêriya we bû yanî wextê we qutkirin lê de inu cem me eza wê nebê li cem me wê ji bo bela meztir a bela heqîqet bela kî heqîqiyet nav me de ya. Ew me jî bi rehetî li wê meyzand, me jî bi serê xwe bi wê bilind kir û li gelek ciha jî me got lazim e eza nebê û lazim e çûn û hatin nebê. Lê kadirekî halo îro di partî de geleka em rastî karibin kar û xebata wî bên ber çavê xwe. Me got çi roj jî wela ew meyzand ino ev di rojê hesa derbas bû. Yanî me dixwast di roja wê de em hazir bin lê îro em wek hizb, wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya Me xwest ji rojê em bên bîra xwe hevalê xwe azad. Em bêjine malbatê hevalê me azad dilê me de. Hevalê me azad fikr û ramanê wî wê mênê ber çavê me û kewadirê me yê di vê deverê de tev çûyî nû û rehma Xwedê li hemû bê. Me sed rehme li gorina wî nabê. Em bêjin aîlê û malbatê tev de azad wê di nav me de bê. Azad ji bîra me naçê. Em wek we'd dayî we û em jî wê hêviyê ji we dixwazin. Cihê azad nemêne vala. Yanî Azad rast a, karek kir, xebatek kir lê devera ku Azad tê de kar dikir hêviya me ji ehlê wî, ji mirovê wî, ji birayê wî, pismamê wî cihê Azad nemêne vala. Ji ber ew valebûn heqîqet wê ji me re giran giranîkî ser milê me bê. Em we tev de em karin vê qonaxa hestiyar hêdî hêdî em karibin pê re bimeşin heta em bigihin rewşekî aram di mintiqê de, rewşekî ku em kurd tev de destek bin. Yanî gefê li ser me mezin in. Yanî ev gefê ku ser mentiqê de hatî, îhtîlalatê ku çêbûyî ji Efrînê heta tu werê Serêkaniyê û Girê Spî hemû bare ser milê me. Nakokiyê Kurda hemû bare ser milê me. Yanî ev mesalihê duwelî hemû bare ser milê me. Beramberî vêna yekrêziya mala Kurdî, beramberî vêna em tev destek bin, yanî nerînê me çi bin, fikrê me çi bê, lê bercewendiyê Kurdî mênin di Di fikir û ramandê me de, berjewendiyê kurdî mênin karê me, berjewendiyê kurdî çilo em karibin tev de bi hevdû re wek beşekî em karibin vê qonaxa hestiyek hevalê xwe, miletê xwe, xelkê me yê di kona de çilo wan vegerên di di malê wana de, xelkê me xortê me yê çûyê Ewropa çilo mê karibin hêdî hêdî wan vegerên ev hacetî xortan e, ev taqatê hej di mentiqê derbas bûne çûne mentiqa bi hacetê va ye. Yekrêziya mala kurdî kefîl e. Ku bi necaha projeyê me yê netewî yekrêziya kurdî lê bi hacetê va xorteyê sed carî em mala kurdî bêxine yek cî heger ev xortê me ne hazir bin em nikarin rastî ti projeyî ser rûyê erdê pêk bênin. Ez dibêjim înşallah em dîsa wefedar in bi bi hemû munadilê xwe re wefedar in bi hevalê xwe yê ku çû ber lovaniya Xwedê yanî Sêd Ûsif bê hevalê me Azad bê Mesûd bê Valê me Osman bê, yê vê deverê hemû çûyî, em bê rehma Xwedê li hemûa bê, bavê Mizgîn bê, ye xusarekî mezin bû, barê wa jî kete ser milê me û we tev de, em tev de karibin rajin vî barî, em dîsa wefadar in, wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, çi erkê werê ser milê me, em karibin rajina vî barî bi tev re, bi alîkariya dostê xwe û hevalê xwe û miletê xwe, em wê sûnda ku me dayî, bi rêbaza Berzanî, bi kurdayetî, ku em karekî kurdayetî bikin. Ne karekî ezîtî û hizbîtî bikin. Înşallah em ê wefedar bin bi gotina xwe re. Înşallah em ê wefedar bin munadilê xwe re. Ew karê wa li ber çavê me bê û wê mênê heta ku em sax bin ser wê erdê û dîsa serê we sax bê û serê malbatê sax bê, serê encûmenê sax bê, serê Partî Demokratî Kurdistanî sax bê û sed rehme li gorna wî bê û fatihekî ser gorna hevalê me Azad. Çavê me hatin nebû. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya hevalê me Ebû Luqman hatina we îro gelekî yani serbindayî ji me re bû bi rastî. Rast e wacibeke her wext mo hevalê xwe ji bîr nekî. Hevalê mo yanî ne şert e ku siyasetmedarekî mezin bê. Ne şert e ku qiyadekî mezin bê mo wî bîranîya xwe bînî. Mêne divê wefadarî ji wa insana re li inu yanî daimen mewqifê mo hestê mo. Ew in ê go carna dibe tarîx ji miho re yanî. Azad taban kadirekî di vê partiyê de. Yanî daîmen em bi hevdû re me da û destan digo ez Barzanî me. Digo ez Barzanî me wilo digo ez Barzanî me. Yanî wexta ku munasebatin çêdibûn vî gundî malbata wî ne ala Kurdî dihildan û ala PDK dihildan. Yanî wilo ji kere dihildan serê banê xwe. Rehmetiyê bavê wî ne hestî wî ne hestekî Kurdayetî bû, hestekî Barzanî bû. Malûmatê min zarokê wî ne li Kurdistanê baş man wê dema talî hemû jî tevlî refê Partî Demokratî wê dê bûn.